Navê min Zagros Cûdî ye. Ez ji bajarê Serêkaniyê me. 2001 hatim dinê. Em ji maleke çar biran e. Ez ê duyemîn im. Bavê min dayika min e. Me bi hevdûr jiyan dikir. Destpêkê me malê jiyan dikir bi hevdûr e heya em ketin dibistanê. Min heya sefê 80 xwend. Ema diçûm dibistanê nefse ez ji dibistanê hatim diçûm cim bavê xwe dikanê. Dikana a elektroniyata cim bavê min e, a televizyonayê. Em çûm cimê min alî wî jî dikir. Jiyana me wilo derbas dibû yanî dikan bû mal bû. Ev bû yanî me re gelek zêde vê jî tune bû. Yanî her tim ev çika me bû. Dayika min digot ne her medresê medresê werin ne her dikanê. Hûn ji xwe re bielimin. Yanî nas dikir medrese tiştek niver nadin me re. Yani mesela dîsa rejîmê bû yanî. Yani mesela rejîmê ne weka havala bû rejîm pir tedil me dikir jî. Ji alîkî jî de heger me bigot em kurmanc in tedil me dikirin. Ev yek. Te rojekê hafiz nekiriba lêxistin hebû cim wan mesela rejîmê de. Yani pir zehmetî didan me. Û nefsê waqt jî yani me nemirteh bû. Me çiqas yani me ne wek hevalê xwe bû. Yani hên ew fikra berê di serê wan de bû, zêhneta berê de mejiyê wan de bû. Piştre min hevalê xwe nas kirin. Te yê malbata welatparêz in jî yanî malbata me ew jî yanî ji destpêkê di nav vê rêxistinê de ne, bi rêxistinê re ne. Min bêtir rêxistin nas kir, hevalên wan diçûn dihatin, ez bi wan dimeşiyam. Min rêxistin nas kir. Yanî wek ciwanekî min xwest ez tevlî bibim. Destpêkê min wan nas kir, ez ji xwe re bi wan diçûm, bi wan dihatim. Destpêkê min qebûl nedikirin. Çend cara ez çûm hatim, çend cara heya me israr kir. Malbat jî dikira derketana ji derva bajêr. Ji bo vî tiştî min nedixwest ez derkevim ji derva bajêr, ez çûm tevlê bûm. Destpêkê min yanî me hevalar çû li me bêtir wan nas kir, me jiyana wan nas kir, çawa hereket dikirin, çawa diçûn, çawa hevalê jin hevalê xort bi hevdû re bûn. Tê ferqî nedixistin di navberê de. Yanî jiyanek rast bû bi hevdû re. Yanî heya xwarina wan, vexwarina wan, rûniştina wan giş bi hevdû re bûn. Yanî hevaltiyek rast bû, rastî jî yanî mane mere xuda mere hevaltiya wan nas bike, mere pir pê bandor dibe. Ez vî wişî jî bandor bûm yanî min got. Ez çûm tevlî bûm. Ez çûm tabura Şehîdbak û Kislehê giran. Ez çûm wir tevlî bûm. Destpêkê hevala fê me fêr kir ser silah. Min got dest şerê Şedadê dest pê kir. Min got ez ê tevlî bibim, ez ê tevlî şer bibim. Hevala nehişt dest pê ke. Min israr kir, israr kir. Wê çayê hevalê agirî qomutanê min bû. Got heval tamam nemişke ez te bibim. Min got tamam. Em çûn wir. Rastî jî yanî ew me wilo dest pê kir me şer dinerî. Yanî bi rastî me wilo heyecan girt min got ez yanî derbas nabim min got ez ê vegerim. Heya hevala moral dan min bi rastî jî hevala dî çawa hevdûr hereke dikirin, çawa bi hevdûr rûniştin, moralê wan wilo hêz bûn. Yanî wilo ne ji xwe dijmin dadixistin ne ji wan ditirsiyan. Yanî rastî çawa îradak wan xurt pir baş pir baş hebû yanî. Bo vê tiştî min dîsa min hewl da xwe yanî min got temam yanî hevalê jin hevalê xurt şer dikin. Ez xwe wilo wan mêze bikim ez ê bizîvirim ne baş e. Dîsa min xwe tevlî wan kir. Hêdî dî me em fêr bûn. Rastî jî me zehmetî dî yanî. Yanî me re çiqasî bêjê zehmet bû. Yanî cara yekemîn jî bû. Bes rastî jî me re moral digirt pir baş bû. Yani rastî destpêka me dest hemla Şedadê kir. Yanî zehmetî hebû. Heval diçûn çalakiyê her şev dem dihatin. Zehmetî ji me pir dihat dikişandin jî ji aliyê dijmin jî de. Yani rastî jî yanî dîsa heval çiqas diçûn hevalê me ked didan, şehîd didan, xwîn dirjandin jî. Dîsa nefsê waqt moralê xwe nedixistin yanî. Yani rastî jî ê insanek yanî îro roj Kurdistanekê bixwaze, Kurdistan ser sifriyê ji wan hazir nayê yanî. Wê destpêkê xwe tevlî bike, wê şehîda deynê xwînê jî birjîne. Heya ji xwe tiştekî ava bike di hundirê xwe de. Yani rastî jî wexta min wan dî yani çawa bi moral, bi hêz, bi ked diçûn dihatin. Yani moralê wan pir bilind bû. Tije moralê xwe nedixistin. Şeyî jî datanîn me hevalê me xwîn jî dirjandin, hevalê me digihan asta yani birîndariya pirî zehmet digihan asta birîndariya gazî yani. Ê nigê wan diçû, ê destê wan diçû, ê çavê wan jî diçû. Dîsa xwedî moral bû, xwedî hêz bûn yani. Dîsa morala xwe nedixistin yani. Wilo hêza wan pir xurt bû yanî. Mere rastî jî mere xwe me wan dinerî bêtir heyecan mere çêdibû. Mere bêtir moral digirt. Me digot yanî hevalê me îro roj xwînê dirjîne û ev moralê wan hewqas bilind e. Me tu rêxistina me ser rêxistinek rast hatiye esaskirin. Yanî bingehek rast hatiye avakirin. Ji bo vê tiştî me got çi em ê xwe tevlî bikin heya roja dawî jî yanî. Piştî şerê Şedadê me rizgar kir. Ya rastî yanî zehmetî ji me rêzgar kir, be dîsa moralek pir. Bi hêz bû me rêzgar kir em zîvirîn vegeriyan tabûra xwe. Tabûra me serê kaniyê bû mesimekê bû. Yani rastî jî cara yekemîn bû em tevlî bûn. Ema wexta em hevalê xwe didî çawa ked didan hevalê jin hevalê xort bûn yanî. Ema nifsa muzî jî şer dikirin yanî. Yanî tê nedigotin îro roj heval jî îro roj pir alîkarî didan hevdu. Îro roj hevakî me re teban ba jî yanî min hevala dinerî çawa dewla digot em ê ji dewlete derkevin nobetê tu dernekevin nobetê. Te ser te sarê te tişik te nexweşê îro dernekev ez ji dewlete bigirim. Rastî bêtir me me hêz digirt yanî ji aliyê xwe de. Û me wilo şer kir jî yanî hewqas me şehîd jî danî me birîndarî jî danî. Dîsa min yanî bêtir hêz girt. Min got yanî cara yekemîn ez xwe nakişînim heta bê rêzgarkirin. Yanî ê îro roj me wexta em tevlî bûn me vê tiştî rê da pêşiya xwe yanî. Te dî dibêjî rêxistin jî dibêjî dibê ê ji hesin bitirse ji trênê siyar nayê yanî. Dîsa min ev peyva hat bîra min. Wê jî hevalkî hevala Berçem ji min re got di tabûra silahê giran de bû ev peyv ji min re got ev peyv bala min jî dima. Min wir di hundirê hemlê de min ji xwe re jî got ev tişta. Piştî wê piştî rêzgarkirina wê em vegeriyan tabûrê. Cihê hevalê jin cuda bû, cihê me cuda bûn. Ema çawa di nefsa satirî de bûn, em herkê bînayetê wan li hal bû. Me dîsa jî rojana xwe me li wir derbas dikir. Serê sibê de perwerde bû. Destpêkê rojbaş bû. Piştî rojbaşê me paqijiya xwe dikir. Yanî me piştî de paqijiyê me ev xwarin me dixwar, perwerde me didî, me spor dikir, me voleybolê me dilîst. Yanî rastî jî min li wir jiyana wan nerî, min bêtir heyecan girt. Heta ez çûm malbatê min jî her kesî re got, hevalê xwe jî re min got. Min got rastî jî ê jiyana rêxistinê nas neke. Ti tiştekî tiştekî nas nakî yanî. Bes ema ê te nav jiyana rêxistinê wê bêtir her tiştî nas bike. Rastî jî min got yanî jiyana ku wan yanî yanî ne xeyd tê de heye, ne şer tê de heye, ne kêmasî tê de heye, ne mişkile tê de heye. Yanî rastî bi bi hêzekî bi rihê hevaltî xwe tiştî dikin feda dikin. Yanî ji bo hevalê xwe karin rihê xwe feda bikin jî. Piştre te îja xwe grup grup te dî silahê giran hebû. Tabûra Şehîd Masîro bû a Şehîd Bakok bû. Ê Şehîd Masîro girêda wê Serêkaniyê bû. Ême Şehîd Bakok em girêdayê Dirbêsiyê bûn. Ema her du sahe yek bû. Saha Şehîd Ristem Cûdî bû. Saha me yanî Amûdê û Dirbêsiyê û Serêkaniyê û Girêspî ev gişt sahak bû yanî. Piştre em vegeriyan grûba Şehîd Masîro çûn. Piştî wê grûba Şehîd Masîro vegeriyan em disa çûn. Yanî me grûp diguhert carê. Dîsa min got heval ez ê herim. Dîsa hevala got tu fêr bû yanî. Min got erê ez fêr bûm. Min got ez ê hîn xwe pêş bixim di vê şoreşê de. Dîsa ez çûm. Hemla Ezawî bû di wir de. Me ciyê xwe li wir girt. Rastî jî hevalekî me nebû ez tabûrê fêr bûm ser wî. Ez wî her tim gel hevdû bûn. Yanî heya hevala digot we Ehbab Çawiştî çêkirî. Me digot na hevala me Ehbab Çawiştî çênekirî. Digot belê. Me got erê tamam Ehbab Çawiştî ne mişkile ye. Di wir de hevalê min rastî şehîd ket jî. Ez pir pê eşiyam. Yanî giya astekê min ji hevalê Agirî jî got. Min got xelas ez ê vegerim. Ez ê pêr bi cenazî re vegerim. Yanî rastî jî min got ez ê pêr vegerim cenazî re vegerim. Ê hevalê min şehîd. Hevalê Agirî de min rê qaş kir got got heger tu wilo hewqas jê hez dikî tê kedawî rake. Rastî jî min dîsa min got tamam ne mişkile ye. Dîsa me yanî me dev hemla xwe berneda. Em di wir diman teqrîba 15 16 roja em di wir diman. Em di wir diman me cihê xwe li wir girt ema rastî jî me gavek baş avêt di wir de. Yanî em pêş tenekê em çûn. Di wir de me dîsa yanî heval şehîd ketin, heval birîndar bûn bes ema ne wek wî hevalê me bû. Yanî me re pê dêşiya rastê yanî hevalkî me re bû kêleka me re şehîd diket. Bes min digot yanî çiqas ne wek ew hevalê min ê şehîd ket rastî jî pir pê êşiyam. Lenû yekemîn min wî nas kir. Ew ez ketim tabûrê ew hat gel me rûnişt. Me hevdu nas kir û ez pêr mam yanî min xwe pê girt û tîm qumtanî bû jî eynî weqit tîm qumtanê min bû. Min xwe pê girtibû ema rastî jî yanî ew heval ji bîra me re narin. Yanî heval hemû ji bîra me re narin bes hevalê kevin her tim li bala me re dimînin. Yanî ti carî me re wan ji bîr nake keda wan li erdê nahêle. Çiqas sebe yanî me re ji hevdûr jiyan kirî yanî me jiyanek wilo bi hevdûr derbas kir me rastî ve pir xweş bû ji me re. Dîsa hevalê Agirî got ez ê vegerim ku karê me heye ku ez ê herim tabûra din ji bo ez grûba bibedilînim. Gotê mir were min got tamam nemişkile ez pêr hatim. Pêr hatim got tê demekê xwe vir çî bike stîrahe bike. Min got çima? Wî nas kir yanî rewşa min çawa ez pir wî hevalî ketim girêdan. Gotê demekê xwe vir istîreha bikim min got tam pirsgirêk tune. Ez daketim malê ez esas hevalê Agirî gotê heft roja dakevî îcazê. Min got hevala Agirî pir e yanî ez zî werim tabûrê gel hevala. Yanî rastî jî jiyanek xweş bû yanî min nedixwest werim malê. Yanî yanî îro roj mere di tabûrekê de be hevaltiya hevaltiya mere ji bira şêrîntir e yanî. Leno me bi çavê xwe mere dibîne însanî wexta hevalê mere şehîd bikeve mere wan radike. Yanî birayê mere nayê mere re nake yanî hevalê mere dibe her tişt mere re. Yanî rastî jiyanek yanî pir xweş bû. Me hevdu derbas kir. Ez vegeyam tabûrê ez û sê hevala tabûrê man. Min çiqas ji wan got min got heval em biçin carê şehîdlikê. Ez her roj diçûm. Min wî ziyaret jî dikir. Piştre hemla Karamê dest pê kir. Me xwe hazir kir. Me nefsel wextê jî tey me perwerde dimnî tabûra xwe me didî me xwe pêş gelekî pêş dixist. Yanî me xwe pêş bixista baş bû yanî di şer de îro roj me serê germ here ne baş yanî rastî jî yanî îro roj hevala tîm tîm çêkiribûn ji me re me tîm tîm me xwe hereket dikir yanî yanî rastî jî yanî ne wek wilo grûbek mezin bê bi hevdûr hereket bikir ne baş bû. Ev me wilo ev tişta me ji rêxistinê girtibû destpêkê. Yani rastî jî me ev tişta girtibû baş bû yanî ji me re. Hemla Keramê dest pê kir 2017 bû. Ya meha da bû ya meha siya bû tam nema zanin. Em ketin wê hemla Keramê ema rastî jî hemla Keramê pir zehmetî hebû. Yani çawa tê nêzî Reqayê bû jî pir zehmet bû. Me pir zehmetî me tê dî. Rastî jî me me nikarî xwe hereket kiriba. Yanî heger me şer disekinan dijmin dest pê dikir. Dijmin dest pê disekinan me dest pê dikir. Ahwilo bû. Hereket nê me nikarî hereket kiriba bi derbê de. Yanî em ê pêş ketibana, em me şer kiriba, em pêş ketibana dibe êvar ew mal me dida. Ahwilo bû. Ev jiyana me her wilo bû. Me dîsa jî me moralê xwe nedixist yanî. Me dîsa digot me bi ser kevin yanî. Me ev fikra xistibû bala xwe. Dîsa em tefiqî bûn, em bi hevdû re wek tabûrêkê yanî heval zehf bûn me re jî. Ê Tugaya hebûn, ê Foca me re hebûn jî. Heval pir bûn me re re. Hevalê jin hebûn ew jî pir bûn. Dîsa me me wilo wek êvarî em ji xwe rûniştin. Me got heval em xwe em tiştekî bikin, em îro roj em vê her du şerana bistînin alî taliya gund, kêleka gund viyalî. Min got ji bo viyalî destê me dimîne. Tiştek çêbibe em mekzemînê xwe têxin hereketê. Got temam. Wela me tensîq çêkir saet dora yekê bi şev bû hena tê bîra min 1 û 5 deqe bû wan dera bû. Me dest pê kir. Çi me bi serê xwe dest pê kir. Hevala Xeydîn got heval çima bi serê xwe hereket dikin jî wişe hesab ji me xwestin jî hûn ê giştî hesab bidin. Got ne ji bo yanî hesab me bixwestin eno ji bo me bêşînin. Got yanî ji bo em tiştek bo we neyê. Yanî got em hevalê hevdû ne. Îro roj tiştek bo were ka em em ê bo bêşin yanî. Yanî hevalê me wilo xisar derin yanî ne baş e. Me got temam ne mişkile ye. Me dîsa me moralê xwe nexist. Me dîsa ew her du şera stand. Em ketin her du şerana. Dîsa êrîş ser me çêbû nefsa rojê. Êrîş ser me çêbû. Wê sê heval cem me şehîd ketin taborê de. Me wan rakir, me wan xist me fortê, me wan şan. Em dîsa em qedera heft kesa man di taborê de ê cebhê de. Em deh kes şûbûn. Ê mekzemîna, ê doşka. Û hevalê jin jî çar heb bûn, cem me bûn û sê heb li alî milê wî alî bûn. Doşkecî wî alî bûn. Dîsa jî me me dest pê kir yanî. Me ce moralê xwe nexist. Me dîsa dest pê kir. Me me ket danî me rast me şehîd jî gelek danî me gelek birîndarî jî danî û gelek hevalê me birîndar giyan asta yanî gazîbûnê jî yanî. Yanî giyan astekê yanî ê nigê wan çû ê destê wan çû. Dîsa moralê xwe nexistin yanî. Me dîsa me keramê stend yanî me venegeriya em nezîvirîn. Me dîsa me got mê bistînî yanî mê bistînî yanî serkeftin ji me re ye ne ji dijmin re ye. Me dîsa serê xwe bilind kir me stend yanî hemla keramê. Şerê Keramê xelas bû, em vegerên taburê dîsa. Hevala gonê istirahe bidin xwe. Got heya em agahî bidin we, gonê perwerda xwe bivînin, hûn ê jiyana xwe rojane bivînin. Ê îcazê wan were ji xwe dakevin îcazê. Got ev jiyana me bû îro ê wilo be, rojane ê wilo be, heya em agahî bidin tiştek çêbibe em ê pevdûr hereket bikin. Me got temam. Em hatin taburê me wilo kêfxweş, moral. Bes ema sê heval sê heval cem me şehîd ketin. Me dîsa perwerda xwe dî, me dîsa roj jiyana xwe rojane me didî. Em derdiketin, em ji xwe diçûn, dihatin, em bi hevdû re bûn. Yanî me ti zor û zehmetî di tabûrê nedidî. Ama çawa wexta hevalê me re şehîd diket me bandê şiyan. Yanî cihê wan xwanê bû. Yanî me digot yanî ew jî me rûniştibana, me bilîstana volê volê bi hevdû re bişiyana, bi hevdû re batana wê xweştir ba. Ema yanî teyî gava dijî min got yanî Kurdistan wilo yanî însana Kurdistanê bixwaze şehîda deynê yanî. Di dimê taburê jî de gelek tevlîbûn cem me çêdibû. Me yanî belkî nêviyê hevala me wan dizîviran gênc bûn yanî temenê wan biçûk bû jî nedihatin qebûlkirin. Yanî yanî ne barî vî tiştî bûn yanî silahî giran bû yanî nikare barî vî tiştî rakiribana û hinek heval dihatin qebûl dikirin jî yanî temenê wan baş bû jî yanî xwedî hêz bûn xwedî ked bûn yanî û xwedî jiyanek bûn yanî jiyana wan digot yanî jiyana me ev e yanî jiyana me îro roj em ser rêxistinê me rabin em ê jiyana xwe nav rêxistinê de bikin digot yanî xelas em ê îro pê vê jiyanê têxin sîstema xwe ew jî bela çi bela wexta heval dadikevin îcaza ê me yê taborê gelek heb dadiketin yanî heta ji hevalê xwe jî digotin ji însanê wan nas dikir digotin jiyana xwe ji wan re digotin digot jiyana me çawa ye em çawa jiyana xwe derbas dikin me çawa perwerde didî Perwerda îdeolojî me didî di minê taburê de heval dihatin ji derve dihatin didan me. Digot yanî ji bo rojê we vilo vala nemînin. Dihatin perwerdeyê îdeolojî jî didan me. Ema ê qilêş, ê silah û qilêşê wan ema me dimê tabirî me ji xwe re didî. Hevalekî berê çûbû perwerdê wî fêrî me dikir, me fêr dikir. Ji me wilo derbas bû heya rojek bû êvar min dî hevalê Agirî hat got heval got giştî têkevin civînê. Me got temam. Ketin mektebê me got çi heye? Got şerê Reqayê dest pê bike. Me got temam. Hene kir got got zîro vê cayê we kesî nabe min got zê tabûrar din herim zê we li vir tenê bihêlim. Heval giştî rê rabû got em ê te vir bihêlim ê giş herim ê te tenê bihêlim. Wî jî hene kir got tamam ne mişkile. Em we wê şevê xwe hazir kir em çûn. Destpêkê em çûn Şedadê me li wir xwe kom kir. Te dî heval jî xwe kom kirin çê kirin. Me ême me ji destpêkê te dî grûbek çû ji aliyê Tebqa dest pê kirin û grûbek ji aliyê Reqa Semra wan dest pê kirin. Ême em çûn aliyê Reqa Semra tabûrê din wan ê hereketlî ê silahê giran ê Şehîd Masîro di Tebqayê dest pê kirin. Ême me di Reqa Semra dest pê kir. Di Reqa Semra derdikeve cem Sina û Sawame û derdikeve wir. Me xwe hazir kir em çûn wir. Destpêkê yanî pir zehmet bû Reqayê jî şerekî yanî herî zehmet yanî ez ê qey şerê Reqayê wek şerê Reqayê zehmet tune bû jî. Destpêkê aliyê Reqayê de em du caran pêş diketin û em paş vedigeriyan jî. Yanî çawa cihê xwe wan girtibû yanî. Cihê xwe girtibû bes dîsa me me xwe çî nekir, me xwe nekişand. Dîsa me dest pê kir. Me dest pê kir hema wê me şarek sten me ew Heyan ribek sûkê me bir yanî teqrîben. Mayîn jî pir bû cî de hevala agahî da me. Got heval got xwe çî nekin bera heval nêzî dikana ser resîfê wan nemeşin. Ji bo mayîn ma mayîna me got temam. Îca em dîsa em paş vegeriyan me xwe çêkir ew grûbê ê sabotajê jî hatin. Di hevalê sabotajê bû me re. Wan got tamam got xuta çi bikin em ê cî we ketinê got xwe ji wir derxin wan paqij bikin ji mayîna. Me got tamam. Wê şerayê mayîn paqij kirin. Wê çayê çar mayîn tê de bûn. Hevala derxist. Me dest pê kir. Wê çayê tabûra me bû û focek bû. Em bi hevdu re bûn. Dîsa yanî çend heval cem me şehîd ketin. Wê çayê du heval birîndar bûn. Hevalek bêr mayînê kir. Mayîn tê teqiya. Ema tesîr neda me. Sê heval birîndar bûn. Hevalek şehîd ket. Hatin got tamam got zan ambulansê ji wer bişînim. Ku bera hevalana derkevin. Got ew wanê birîndar got hewn karibin tişta deyên ser birînê wan û avê nedin wan. Got bera avê bidin wan ne baş e. Me got tamam. Di wir de hevalek me got yanî hewn karibin got tişta deyên ser cihê birînê wan got bera xwîn pir ji wan nere ji bo jiyana xwe ji dest nedin. Me got tamam. Piştre ew hevalana çûn me dîsa dest pê kir. Reqasem re ket destê me. Dîsa me wê çaxê heval şehîd ketin, birîndarî çêbûn. Reqasem re ket destê me. Em li wir sekinîn. Hevala got demekê bisekinin, xwe îstîraha bikin. Reqasem re jî yanî yanî gundek mezin bû jî yanî ne biçûk bû. Me got temam. Got heya em ji wer bêjin hûn ê çawa hereket bikin ku bera kes hereket neke. Got va me ji wer cî hazir kirî û ê sabotajê çûne mayîn vekirine. Ew cî paqij in hûn ji wir dernakevin. Got ê xwarina we tiştê we giş wer dibûn cim we hew. Feqet lexê me got tema. Em ketin alî sînaa. Sînaa yanî şeş roj roja hefte me sînaa esten. Sînaa ket destê me. Ê jexta me diçû lotîsîka xwe tanî her êvar. Pir zehmet bû. Soqasçî hebûn. Wê çayê me bi xêrî bi şev me nikarî hereket kiriba. Hew dinya tarî dibû me hereket dikir. Me dest alî sawa me kir. Em di wir de wê çayê dîsa hevalkî me çawa kiribû ew benê mehsî hene mayîn pê çêkiribûn. Xwe li wî benî qeliban. Wî benî qeliban rastî jî em pir pê çîbûn ev basinc me çêbû. Basincek xurt bû jî yanî. Yani tiştê wilo xwîn wan ji dayê me hat ê min got yanî ez birîndar bûm. Ewel car ez wilo xwîne ji xwe dibînim. Min got yanî birîndariyê ji de. Di wir de hevala agahî da me got tiştê hesin destê we hebin destê xwe deynin. Me got tamam. Got wê uçax lê de. Me got tamam. Got heger uçax lê da piştî uçax xelas kir hûn ê silahê xwe rakin hûn ê dest pê bikin. Me got tamam. Got nê herin wî yanî wê cihê me xwe wer hedidan hûn ê herin wî cî. Me got tamam. Wela uçaxê lê da me rê şaş kir. Wê çayê ça bû şerê Reqayê jî de giş teyî qîtal şewara jê dibêjin. Got heval got got tamam got me vir herin me alê dir bizî virin. Me got tamam yanî tîm qomutanî me got tamam ne mişkileyê ew meşiya Min dî hinekî meşiya û min dî deng çêbû. Yani dengek pir xurt çêbû. Ew çiçek nebû. Çawa heval şehîd neketin ama birîndarî çêbûn. Hinek perşer destê wan ketibû, ê nigê wan ketibû. Mayîn çawa bû tiştê baş? Tiştê baş aliyê ber derî aliyê hendir de bû gor bînayê tê de bû. Îja benê mehsî kişandibûn got tu ben bikişîne ew bînayê dake bes bînayê daneket. Ev baş bû. Wê me Raqayê dest pê kir û çax jî hebû. Rastî jî Ya heya ew cim dewar em qederekê di wir diman nêzî sê meha em di Reqayê diman em daneketin. Em giyan cim dewar hevala gomê grûba biguherin got bes yanî. Û ya bera grûba din were ji bo ji aliyê te ew aliyê tabqa dest pê kiribûn. Got me wan têxin aliyê we hûn ê vegerin paş de me got temam. Wê jî em vegeriyan em hatin Hesekê me cihê xwe girt. Em hatin Hesekê wê jî hevala got neherikin ji Hesekê. Got belkî nizan kişan deqa em ji war lêxin cî de hûn ê bizîvirin vegerin yanî. Me got tamam nemişkileyê. Leno nêzî ew dewarê reş bû. Dewarê reş te dî çete ji wir pir bûn û hem bînayet jî pir bûn di wir de. Me pir xwe pêş xist wî wextî de. Piranî şerê reqê me xwe pir pêş xist. Me wilo gelek zehmetî dî şerê reqayê de. Me got tamam me xwe pir pêş xist. Wê çayê me dîwar jî kon kir. Em derbasî milê din dibûn. Ji bo em çareyê derbas nebin. Me wir dîwar kon dikir em derbasî bînayeta dibûn. Bînayetek di do sê çar me xwe giyandê. Me he xwe me xwe digihand hedefa xwe. Wê çayê me bînayet kon dikirin em derbasî bînayeta dibûn. Ji bo em nêzîka dewar em dewar bigirin. Em dewar ji wan bistînin. Rastî jî heme bînayet jî yanî her em diketin bînayetekê yanî ya me şehîdek datanî ya me hevalek birîndar datanî jî hem derbas dibûn. Heno di wir de herî dawî di dewar de bû pir zehmet bû. Em derbas bûn me cihê xwe bîneta digirt hevala digot hereket nekin heya min ji wer bêjin. Me digot temam. Digot yanî tişta venekin wek berra televîzyon digot van tiştana vê nexin digot giş yanî giş mayîne. Hûn çi vekin digot biteqin me got temam. Rastî em nêz nedibûn yanî yanî rêxistinê derfet her tişt me re danî yanî. Yani teqsîr me red kir. Rastî bi zor û zehmetî dihat ji me re. Heya derbasî cem me dibû. Bes dîsa jî yanî me çika xwe em razî bûn yanî bi îrada xwe bi hevaltiya xwe em razî bûn yanî me digot çi be em ê xwe bi ser bixin yanî. Em nehatibine em ji bo em vî tiştî bikin ya ji bo xwarinê ya ji bo pera ya ji bo niza çi em ser îrada xwe hatibin yanî. Me digot yanî îrada me ev e em ê îrada xwe bigihînin dawî. Em fikr û felsefa serokatî em em ê ser riyayê bimeşin yanî. Digo heya em çî bin em ê ser ya şehîda ser ya fikir û felsefa serokatî me meşin yanî. Me dest bi dewar kir ew dewar Neîm jêr dibêjin ew tê jê din Mel'eb el Eswed ew çeta çawa dikir wê jê pir ze tedel millet dikirin li her kesî dikirin heya însana wir dikuştin wan wir dieliqandin ew dewar yani digo ew dewara dewara mirinê yanî yani tezîb giş di wê dewarê de bû. Heme wî dewarî sen qedera 17 18 roja me dirêj kir heme sten. Di wir de jî em şerê Reqayê em man heya me rêzgar kir. Em çî nebûn me çayê xwe paş neda. Me rêzgar kir şerê Reqayê em dîsa zîvirîn em vegeriyan ciyê xwe. Em çûn wê çayê hevala herkê 15 roj îcaze da me. Ku heval herin xwe îstîraha bikin, malbatê bivînin, hewqas roj we malbat nedîtî, niha dilê dayika li ser we yî. Yanî bera dilê dayika ser we nemînî, yanî digot hewqas roj we dirêj kirî, herin malbata xwe bera we bivîni. Piştî îcaza me xelas bû em zêvirên tabûra xwe. Em dîsa li hevdu kom bûn. Me jiyana xwe taburê dest pê dikir. Wê şevê hevala got pêşniyar kirin ku bera perwerdak cemewil û taburê di resmî çêbibe. Wê şevê hevala got tamam ne mişkileyî. Wê şevê cayê me komîsyon ji derve tanî. Çar hevalê ereb cem me bûn. Wan jî hevala digonî wan fêrî kurdî bikin. Rastî jî demekê de fêr bûbûn yanî yani wextek kin de jî yanî ne dirêj bû yanî baş bû diştexilîn yanî xwe çî dikirin yanî xwe pêş dixistin û me nefsê nefsê deqê jî piştî çî me perwerda xwe jî didî a îdeolojî em pir pêş ketin bi vî tiştî ew derzê îdeolojî rastî jî yanî xuta wilo ders didan me me gelek tişt me nizanîbû yanî rastî jî yanî me digot yanî jiyan bes wilo yanî şixul mal xwarin û vexwarin hew me wilo dixwar me me dixist bala xwe ema rastî jî piştî me ev hewqas ders me dî û Me rastî jî nas kir yanî yanî jiyan ne ne hema wilo wisa tenê yanî me gelek me fêr bûn yanî me gelek tişt me nas kir me nas kir însan çawa jiyan bike însan çawa hereket bike însan çawa xwe pêş bixe însan çawa vî miletê xwe pêş bixe yanî îro roj yanî serokatî ev tişt çêkir yanî ji bo ev mileta bû yanî ji bo vî gelî bû yanî ne ji bo xwe tenê çêkir yanî. Yanî hewqas şehîd me danî, hewqas ked me danî, va ked, va îsal ked sala 46 sala yanî rêxistin ser nigê xwe yî. Yanî heger tiştek heba yanî rêxistin hewqas ser nigê xwe nedima. Ama rêxistin me ser rêxistinek ser rêyek rast dimeşiyan yanî riyan rast bû yanî. Piştê bi rojekê berê bi rojekê hevala hatin cem me. Got heval got got sibê êrîşek ser me heye. Me got tamam. Me got êrîşa çi? Got Êşa me wê ser serêkaniyê be. Me got tamam ne mişkileyê. Wê şevê me hezretiya xwe kir. Me quwetê xwe bela kir. Di ser sînor de me cê silahê xwe gira me wir sebita me kiş danî me hazir kir. Saet bû çar kêm 10 deqe bû, çar kêm ribak bû, 4 û 10 deqe bû wan dera de bû. Uçaxê serêkaniyê da. Uçaxê serêkaniyê da em pev ketin. Wê şevê destpêkê de aliyê Elok de û Tilhelaf derbas bûn çete. Dûr wî milî her du derbas bûn. Wê de me şer kir di wir de. Em li wir diçûn me dî hevala cî de ser destek ba kir ku heval bela bibin. Me got tamam. Belavkirina hîn em bela dibin deng hat min. Ez zanim eno dengek çêbû, dengek xurt çêbû. Min pêşa xwe nemadî. Yanî her du çavên pêşa yê reş bûbû. Ez zanim ez ez min ba kir min got heval deng tê we? Got erê. Min got hûn li kur in? Got vam tên. Min got tamam. Got rab ser xwe min got ez nikarim. Got tamam. Min çiqas hêza ez ram ser xwe min nikarîbû. Birîn nigê min birîn bûbû, perçe bûn. Ev nigê min ê çepê bû û destê min sê perçe lê ket, çavê min bûn, basinc perçe. Wisa min nema pêşa xwe dî. Çê tê bîra min jî yanî heya heval hatin jî wexta min rakirin jî wê çê tê bîra min. Piştî wê çêk nema hat bîra min. Cakê tiştê hat bîra min eno her du çavê min girêdayî ne. Me şaş şehîd sariya bûm. Wir de bûm. Yani tiştê agahî nedabûn malbatê jî. Yani ji malbatê negotibûn eno lawkê we birîndar bûye. Şer bû yanî qiyamet bû kes nizab kar kî bi ku çû yanî yanî malbat jî giş koçber bûne yanî milet giş serêkanî daketibûn derketibûn yanî li kul wan bigere wê çawa agahî bidî malbatê kes nikaribû yanî û telefon jî tune bû yanî şerê serêkanî de yanî telefonê biçûk bûn ew jî giş wir diçûn. Cakê em çavê xwe ez xwe hesiyam dî pêşa çavê min wilo reş e min got min got min ba kir min dî doktor hat. Min got doktor mesele çi? Got me te derxin Helebê. Min got tamam. Min got çima? Got çişek tune yî. Got tedawiya xwe tê bivîne. Min got tamam pirsgirêk tune yî. Heval jî hatin cime, rêveberiya me hatin. Wê hevalê me ê saheyê jî hatin. Got got heval Zagros nefekir. Got bawer bike ke em te derxin Ewropa jî. Got min çek çavê te were. Min got tamam. Got bera moralê te neke. Min got na moralê min neketî. Yani rastî jî Yanî ev tişt pêşa me bû yanî. Min bi çavê xwe dî yanî çiqa heval birîndar bûn çiqa heval şehîd ketin min yanî min nas dikir yanî. Yanî ev tişt ev roj pêşa me heye yanî. Û dîsa jî pêşa me heye yanî. Min got tamam pirsgirêk tune ye. Piştî demekê heval min derxist Helebê. Çûm Helebê ne ne cihî vala bû. Ez hatim cara da min şandin Şamê. Çûm Şamê. Şamê baş bû emeliya a ewil çêkirin. Yanî ber çavê min spî bû, berê reş bû. Emeliyat da çêkirin bû wek dababê. Wek dababê textor got bes ana, got bera wilo be, got min nikare emeliya pir ser ev du jêr çêkin ji bo çav ne baş. Min got tamam. Em vegeriyan em hatin Hesekê saet me şaşê sariya. Hevala got tamam got demekê wilo be, got me te bişînin ji derve. Min got tamam. Wala bidî fetrak derbas bû bidî Heval hatin cem min got got hazir bik sibê me derket Helebê dîsa. Min got tamam. Em dîsa çûn Helebê. Emelî min çêkirin baş bû yanî min pêşa xwe dî. Ama ne wek dîtina berê tu bêjî hewqasî çi. Yani baş bû yanî yanî he sê çar metre min didî. Baş bû. Dîsa min got yanî wilo jî bi baş yanî. Yani rastî jî însan çavê wan here û wilo vebijî du metre sê metre jî bivîne baş e. Min got yanî baş yanî çavê min vebû. Ez min got ez ê biçim malbatê. Hevala got tamam. Got em ji Helebê vegerin te bive malbatê. Piştî çavê min vebû. Jarê çavê xwe jî me pir zehmetî dî. Yanî çawa bû ne wek berê bû çiqas dibêje. Yanî mesafetê dirêj me nema didî. Kitibandin min nema didî. Tiştek yanî wilo bihata ber min min nikarî bixwenda. Yanî ez tiştê zanim ez bêm telefonê rakim, telefonek min were ez lê vegerînim bigirim xilas. Tê serokatî jî gotibû gotibû yanî Ev hevalê me yê birîndar şehîdê nemirin yanî. Te dît serokatî jî gotibû. Gotibû yanî hevalê me yanî destpêkê yanî şehîd in. Em ser rêya van şehîdan dimeşin. Ê dida hevalê me yê birîndar in. Yanî rastî jî gotibû yanî birîndarê me yanî rastî pir muqedes in. Em vê çika xwe yanî ev birîndariya xwe û ev keda xwe em li partiyê nakin minet yanî. Yanî îro roj ev ax axa me ye yanî em tevlî bûn em bîrada xwe tevlî bûne. Kesî me neanî nav rêxistinê. Em bîrada xwe tevlî bûne, me nas kir çi rêxistinê, ser çi asasî ava bûyê, ji bo gor wê tiştî em tevlî bûn, em seriya şehîdan meşiyan, seriya serokatî jî meşiyan. Em bi hêvî ne sala bê serokatî gel me bê, em bi hevdu re bin û rêxistina me bimîne heya dawî jî û çi bê ber me jî me dîsa bikin. Em ti cihê keda xwe li erdê nahêlin û keda şehîdê xwe li erdê nahêlin û em vî miletê xwe ji devan bernadin.